Wez dersimiş vedateme Kore zeran yek jikeme. Hunermendê Kurd ê Dersimî Celo Bulus strana gundê hember gundê me ye ji bo Dengê Amerîka distêre. Li pişt wî vê carê behra Stenbol, qesra Topkapî û mizgefta Ayasofya. Bulus heta niha nêzîkî 50 bajarên Tirkiyê geriyaye. Bulus herî kêm pênc zimanan stranan dibêje. Ev ziman, zimanê Kurdî, zimanê Tirkî, Ermenkî, Farsî û Erebî ye. Çîroka hunermend Bulus bi qanûna valakirina gundan ya dewleta Tirkiye salên 1990 ve dest pê dike. Ew dibêje muzîk û ger ji bo min sala 1990 dest pê kir. 1994 yılında zorunlu göç yasasıyla Sala 1994 em bi qanûna koça zorî ji Dêrsimê em anîne İzmirê. Ev koç ji bo min kêfxweşiyek bû lê ji bo malbata min ev koç ne baş bû. Em bi çend malbatan bi kamyonekê de hatin bajarê İzmirê. Ew rêwîtî ji bo min kêfxweşî bû. Min di dema rêwîtiyê de gelek cihên xweşik dîtin. Paşê min dît ku koçkirin êşê dide mirov. Bulus dema diçe zanîngehê li gel hevalên xwe yên zanîngehê grûpek bi navê Koma Koç ava dikin. Gund bi gund digerin û stranan dibêjin. Bulus dibêje muzîka li nava bajaran bala min nakişîne. Muzîka di nav xwezayê de jî hez dikim. Bunun dışında tabii ki de konserler de veriyorum. Ez li gelek bajaran konseran didim. Li İstanbul, İzmir, Ankara, Dêrsim lê tiştê herî zêde ez hez jê dikim li ber çemekî bi dengê avê ra muzîkê çêbikim. Dîsan tiştê herî zêde jê hez dikim li çiyayekî li bindarekê yan li gelpaz muzîkê çêkim. Ji xweza û çêkirina muzîkê hez dikim. Dema Bulus bajar û gundan digere û stranan dibêje, rastî gelek çîrok û bûyeran ji tê û dibêje. Dema ez Kurdî stranan dibêjim, carna hin mirov naxwazin ez Kurdî bêjim. Paşê dibêje ez rastî gelek çîrokên pir xweş ji têm. Hunermend Bulus wiha got: Rojeke Dersimê şivanekê telefonî min kir û strana Elkajiyê ji min xwest. Min jî ew neşikand û stran ji bo wî got. Her wiha Bulus besteyan jî çêdike û amadekarî albûmek nû jî dike. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Stenbol. Erere.